Cemîla Hemeyê Îdara Cemiya Mezopotamya em dikin. Ev kerwanê ku birê keve berê me li Kobanê ye. 17 şahînatê me dagirtîne bi avê, bi xwarinê, bi îxasê, bi mewadê tibîne, dermane, şîrê zarokayê, hefadene, betanîne, çekê zarokayê. Rastî ji bo Kobanê hewldanê me gelekî hebû. Ev serê meh û tiştekî çemberê de ne. Me dixwest zûtirîn em bigên Kobanê, em bigên xelkê xwe li Kobanê di vê tengayê de ne. Rastî ne destûr hebû û şerê devera me çêbû hinkî em dan sekinandin. Lê ana do destûr ji me re hat bi tensîqa me bi wezîrê siha bû, bi wezîrê xariciyê bû, bi muhafizê Hesekê bû alîkariya me kirin. Em spasiya wan dikin alî rêveberiya xweser ku ev alîkarî da me ku karîbin em bigihînin Kobanê. Ji xwe ev alîkariya hanê qenala 8 Başûrê Kurdistanê te berî me kir, da radestê me kir ji bo ku em bigihînin Kobanê. Bi alîkariya xelkê min Başûrê Kurdistanê, zarok, jin, îxtiyar, her kesî Rojava û Kobanê bi tenê nehişt ku me karîbû em vê hazirtiyê bikin û em derbasî Kobanê kin. Dîsa jî em vay em dîsa dîsa em dibêjin lêborîna xwe em dixwazin. Em dereng man lê dîsa ava ana em ê birêkevin û em dibêje em ê bigihîn Kobanê.